Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê û li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Hîvdehê meha Rebî'ul Axir ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxember aleyhî weselam ku çardehê meha Sermawêzê ye ji sala 2019 a roja Şemiyê, roja Sebtê piştî nimêja Eşayê li gundê Xelîla li mala Mala Muslim em vê dersa dixwînin bi Mala Muslim ê mala Mezora ji sûretê Yûnis ayeta 89. 89 heta ayet 97. Belê. Ev hê jî di behsa Hezretî Mûsa û Firewn û di derheqê wan de ya. Ayeta beriya wê Hezretî Mûsa gotibû çi? Ve qale Mûsa, Bismillahirrahmanirrahim. Mûsa gotibû Rabbena, ey Rabbê me, inneke ateyte Firawne ve mele'ehu zîneten. Ya Rabbî, Te Fîr'ewn û girregirrê dora wî, te xweşikatî û spehîtayiya malê dinyayê daye wa, a dinyayê te xweşikatiya wa xemla dinyayê te daye wa, wa emwalen û te mal û serwet û milk te daye Fîr'ewn û mele girregirrê derdora wî ê qewmê wî fil heyati dunya di heyata dinyayê de te ev xweşî avane te dane wa. Ya Rabbena liyudillu an sebîlîke te daye wana ku avana berê milet Ji riya te ji dînê te vegerênin. Ya Rabbî, Rabbena itmis ala emwalihim, Ya Rabbî malê wan bibe hilakê, weşdud ala qulûbihim û qelbê wana asê bike, muhr lê bike, fela yu'mînû hetta yerewul ezabel elîm. Bila îmanê newênin heta ku ezabê elîm, wî ezabê bi êş tehm bikin û zewq bikin, heta ku bibînin. Hezretî Mûsa Ev dua kir. Ji Xwedê Teala ev tişt xwest. Êdî Xwedê Teala jî bersiva wî da, qala, Xwedê Teala got, Qed ucîbet de'wetukuma. Dua we her dua ya Mûsa û Harûn, got Mûsa û Harûn ev dua xwestibûn, got daweta we, xwestina we hate qebûlkirin. Êdî li ser vê xwestinê, li ser vê duaya Hezretî Mûsa û Hezretî Harûn, Xwedê Teala malê wana. Bire hilakê hemû kirine kevir û ji xwe Firewn îman neanî, bawerî neanî heta ku xeniqî, heta ku xeniqandin û xerq bi ser de hat. Lê belê ew îmana wî jî qebûl nebû, nehate qebûlkirin. Festeqîma, ey Mûsa û Harûn, xwe rast bikin li ser vê rîsaleta ku min ji we re şandî û vê daweta ku min ji we re şandî xwe li ser vê îstîqametê xwe bigirin, we la tettebi'anni sebîlellezîne la ye'lemûn û nedine pey şopa rêya wan kesê ku nizanin. Vanê nezan ku Firewn û giregirê dora wîn û qewmê wîn in, li pey şopa wana neçin. Win li ser vê îstîqameta vî dînê ku min ji we re şandî, vê rîsalet û wehya ku min ji we re şandî, win xwe li ser wê rast bikin. Festeqîma. Ev îstîqamet eynî wilo ji Pêxember re jî aleyhîsselatu wesselam Di gelek ayeta de Xwedê Teala gotiye, Festeqîm kema umîrta, bi çilo emir û ferman te hatiye kirin, bi vî hawayî tu xwe rast bike. Bi rastî ev emrê îstîqametê emrekî ye ku Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam got bêje şeyebetnî Hûd ve axewatuhu. Sûretê Hûd û yê birayê Hûd avana ez pîr kirim. Sebeb vê ev ayet di çend sûreta de derbas dibe. Ev jî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji ber şiddeta vî emrî dibê ez pîr bûm, spîtayî avête pora min. Nedine pey şopa wan ê ku nezan in. Naxwe ê ku ne li ser îstîqameta wehyê bê, ê ku ne li ser şopa wehyê bê, li ser şopine dinê min evana xwe teala ji wan re hemû wan re wasil dike bê nezan. Ellezîne la ye'lemûn ew ê ku nizanin. Ihdina siratal musteqîm di sûretê Fatihê de jî em her tim em dixwînin, em vê ya Rebî berê me bide riya rast. Îstîqamet. Îstîqamet riya rast kîjan e? Riya wayê ku Xwedê Teala ni'met. Ellezîne siratal lezîne en'amte aleyhîm. Riya wayê ku te ni'meta xwe yanî ni'meta ma. Got îslam a. Got te nîmeta xwe li wa kiriya. Ji xeyrî vê îstîqameta ku Xwedê Teala ji me dixwaze û ji pêxemberê re şandiya, evan rêçikê dinê, evan şopê dinê hemû rêya wayê nezan e. Hemû yê nezan e. Na Xwedê got ji xeynî îslamê, ji xeynî îslamê şopeke din, rêke din ji xwe re bigire, evane hemû ê rêya nezan e ya. Îdî weke vê zemanî ê ku rêç û şop ji xwe re derxistina, îdî em bi esra xwe divê ku em zanibin. Di esra niha de şop ne derxistine bi navê demokrasiyê, rêkek derxistine qanûnek bi navê layîqliqê, qanûnek şop ne din derxistine bi navê komunîzmê, hinek bi navê sosyalîzmê, hinek bi navê ateîzmiyê, her yekî şopek derxistiye wane hemû ê nezan in. Rêya rêçika nezana ye. Ji xeynî îstîqameta Xwedê, ji xeynî dînê Xwedê avayê dî hemû jî ê nezan in, li pey şopê wana neçin. Fi isticali qadai. Belê. Dibê we cawezna bi benî Îsraîl el behra. Dibê me ben Îsraîlî zarwê Îsraîl me wal behrê bihûra, me wal behrê derbas kir. Ewana bi selametî di behrê re derbas bûn. Wexta ku Hezretî Mûsa wan nîvekî şevê wan ji Misirê derxist û di wê tarîtiya şevê de hatine ber behrê û Firewn jî bi wan heseha ew jî û ordiya xwe û eskerê xwe dane pey wa ku wa bigirin. Mêzandin Îsraîlî ku bi şûn wa ve Firewn e û li pêşa wa jî behr e. Pitepit kirin bi Mûsa da dengê xwe kirin ku ma te çima berê me da vir? Û va Firewnê li pey me ye û va pêşiya me behr e. Di wê kêlîka wilo da Hezretî Mûsa bi emrê Xwedê bû ku palê xwe li behrê da û bi izna Xwedê Teala behr qelişî û Xwedê Teala bê me Benûsraîlî, zarwê Îsraîl mehmûl behrê derbas kirin. Feetbe'ehum Fîr'ewnu we cunûduhu Firewn û eskerê xwe jî dane pey wan. Ji bo çi? Bagyen we edwen bi zulmîtî ji bo zulmê û ji bo neyartiyê. Yanî ev Li go Firewn da pey wana çû xwe gihande wa, pey wa ket, ev ji zulmîtî bû ji neyartî bû. Heta îza edrekehu'l xenequ wexta ku îdî xenqandin bi ser Firewn de hat, qala îdî Firewn ji nû ve got, Amentu, go min îman aniya, bawerî aniya, go ennehu min îman aniya, go ennehu muheqeq la îlaha. Nînin ti îlah îllellezî amenet bîhî benû Îsraîl, îlla ew îlahê ku benû Îsraîliya bawerî pê anîbû. Min îman aniya ku ti îlah nînin ji xeynî wî yê ku benû Îsraîliya îman pê aniya, yanî ku Allah a, wa ene mînel muslimîn û ez ji muslimanan me. Firewn ev gotin got. Lê belê îman jê nehate qebûlkirin. Lewra vayê xwe Teala berdewama wê dibê El ana ma êdî tu niha baweriyê tênê êdî piştî vê saetê re êdî tu ra tu îmanê tênê we qed aseyte qeblu û te berê te bêemriya min kir we kunte mînel mufsidîn û tu bûyî ji wanê ku her tim fesadî û xirabiyê li ser wê erdê dikirin veya ku tu jî ji rê derketî bûyî û te hineke dî jî te ji rê derxistin. Te bêemriya min kir û tu bûyî ji wayê mufsid. Bêemriya Firewn ji Xuda re çi bû? Bêemriya wî ye mezin isyan. Got li hember Xuda rabû û digot Ena rabbukumul a'la. Ez Rebbê we yî herî bilind û mezin im. Ji min pê ve ti Rebbê we nîne. Û neqleke dinê jî got gotibû La a'lemu lekum min îlahen xeyrî, Ez nizanim ku ji we re ji min pê ve ti îlah ne wey dî hene. Yanî îlahê we ez im. Ji min pê ve ti îlahê wey dî nîne, ez Rebbê we yê herî mezin im. Ava got ku ez îlahê we me, ji min pê ve ti îlah ne wey dî nînin û ez Rebbê we yê herî bilind im. Ev yanî bi mana ku îdarekirina we, yûnetima we, Hefsarê we, dîroksonê we di destê min de ye. Got min ji we re min çi ferman kir, min çi serbest kir, min çi yasax kir esil ez im, ne esil kesî dî ye. Ha isyanî ev e. Isyaniya got niha mesela dewletê dinyayê jî her dewletekê qanûneke wê, nîzameke wê, quralne wê, qirmizî çizgîne wê hene. Wextê ku yek rabê di wê dewletê de, heger ji derve be heger di nava wê dewletê de, yek li hember wê dewletê rabê, dewlet ji wan re dibêje çi dibê asî, dibê isyan, dibê li ber min rabûn. Mesela dewlet însanekî weke xwe, dewlet jî ew ê giregirê dewletê, ewanî mezinê wê dewletê ew jî însan ne. Weke wan însanan e. Got li ber wê dewletê radibin, dibê wala evane isyancî ne, evane serî li ber dewletê rakirine, bi zimanê îro ji wan re dibêjin teror. Çi dikin cezayê herî giran didine wan. Cezayê herî giran didine wan yan îdamê yan heta hetayê hebs û cezayê giran bê çi ye di wê dewletê de wî cezayê didine wan. Dibê wala li ber dewletê rabûye. Çawa li ber dewletekê rabin ey serok û mezinê dewletê hûn wî însanî cezayê herî giran didine wan. Ê li ser erda Xuda jî wexta ku êdî însan ebdê Xuda rabin Isyaniya Xwedê bikin, yanî li hember qanûn û nîzamê Xwedê îdî ew ji xwe re qanûn û nîzamina ew çê bikin, eva ew jî li hember Xwedê dibine asî, li hember Xwedê dibine teror. Mesela di tarîxê de meşhûr e, beriya niha bi çend salan dibê isyana Şêx Seîd. Dibê Şêx Seîd isyan kiriya. Na, Şêx Seîd isyan nekiriya. Li ber layîqliqê û cumhuriyetê û qanûn û sîstemê Ewropayê ji Fransayê, ji Îswîçreyê, ji Almanyayê ku qanûnê beşerî anîn û qanûnê îlahî, xelîfetîtî, îslam, şerîet, qanûna Xwedê hate logokirin, hate îlgakirin, hate betalkirin, evana ê ku qanûna Xwedê, şerîet, xelîfetîtî rakirin, îlga kirina, ha ewana li hember Xwedê îsyanî kir. Îdî wadê ku Şêx Seîd jî rehma Xuda lê bê, li hember va kesê ku çûn qanûna layîqliqê û demokrasiyê û qanûnê kufrê ji Ewropayê anîn, Hezretî yanî Şêx Seîd li ber wana rabû, ew cîhadek bû, ew rabûneke bi heq bû, ji lê belê dewletê ji wî re got çi? Got isyan. Û hê jî kitabê tarîxê de û di mekteba de ji bêjin dibê isyana Şêx Seîd. Ev ne isyanî ye, isyanî ew e ku ebdê Xwedê li ser erda Xuda qanûn û nîzamê Xwedê, şerîeta Xuda qebûl nekin, dînê wî qebûl nekin, ew ji xwe re hinek qanûn û nîzamê din çêkin, aha ev tê gotin isyanî. Ana Xwe Teala jî ji Firewn re wilo dibêje, Bê weqed aseyte qeblu, te berê te isyanî te ji min re kiribû, beriya niha, beriya vê xenqandin ku bigihê te, te isyanî te li hember emrê min re bûbûyî, we kunte minel mufsidîn, û tu bûyî ji wayê ku fesadiyê, xirabiyê dikin. Nexwe kî li hember Xwedê qanûn û nîzam re çêbike, Kî li ber Xwedê isyaniyê, serî li ber Xwedê rake, ew ji mufsida ye, ew ji ehlê xirabiyê ye. Bi zimanê îro em bêjin ew terorîzm e, ew terorîst e. Te dît bê teror e. Yanî devera xirab dike û talan dike. Fesadiya mezin ew e ku li ser erda Xwedê qanûn û nîzamê Xwedê newne qebûlkirin, ê wextê ku qanûna Xwedê hate betalkirin û beşera Însana ji cem xwe ve qanûn çêkir, otomatîkmen fesadî çêdibe. Weke niha cîhazeke elektronîk, fabrîqa wê, fîrmaya wê, şirketa wê, mesela weke vê klîmayê, weke vê televîzyonê, weke van dolabê bi elektronîkê, çi tişta ceyranê elektronîk hebe, wê fîrmayê, wê şirketê, wê bîlimadamî, wê xwediyê wê qilanme qilawiziyeke wê hazir kiriye. Wextê got wê qilanme qilawiziyê tu qebûl nekê, Tu ji cem xwe dibe ez ê qilawuzekê ji şixulandina û xebata vê mekîneyê re ez ê derxim, tu wê mekînê tu xira dikî. Got tu weke Quranê wê qilan me qilawuziya wê mekînê tu nekî, tu ji xwe re qulanna Quranna tu çêkî dibe ez ê li gorî xwestina dilê xwe ez ê vê mekînê şixulînim, ew mekîne te xira kir. Otomatîkmen wê xira bibe. Gava êdî li ser erda Xwedê jî ne bi qanûnê îslamî, ne bi şerîeta Xwedê were emelkirin, bi qanûnê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê were îdarekirin, ewana ji mufsidan e. Rebbê alemê ji wan re dibêje, Ve îzâ qîle lehum lâ tufsîdû fil arzî, Wextê ku ji wan re tê gotin heyran li ser wê erdê fesadiyê nekin, xirabiyê nekin, teroriyê nekin, qalû dibêjin innema nehnu muslîhûn, Bi heyrik em muslih in, bi em qenciyê dikin. Divê em ê eşitlikê bênin, divê em ê edaletê bênin, divê em ê demokrasiyê bênin. Ava çi dikin? Wê navê xirabiya xwe divê em islahê dikin, divê em qenciyê dikin. Lê belê li ba Xwedê awana mufsid in, divê ela innehum humul mufsidun welakin la ya'lemun. Awana mufsid in, lê belê bi mufsidîtiya xwe, bi xirabîtiya xwe, bi terorîzmiya xwe nizanin. Vê çira li hember dewleta teror hene? Evan dewletê ku şerîeta Xwedê qebûl nekin û bi navê demokrasiyê û layîqliqê îdara miletê xwe bikin, ewan dewleta li hember Xwedê jî êdî teror in. Bila vana ji xwe re vê zanibin. Felyewme nuneccîke bibedenîke Em ê îro te bi bedena te em ê te xilas bikin. Ji bo çi? Ev Xwe Teala ji Firewn re dibêje, Em ê îro bedena te bê rih em ê xilas bikin ji nava wê behrê. Litekûne limen xelfeke ayeten deqene tu ji ê pey xwe re tu bibê îbretek. Tu bibê îbret. Ev ya wextê ku Firewn û eskerê xwe li ber çavê Îsraîliya xwe Teala wa xeniqan jî lê belê hinek Îsraîliya gotin wala Firewn yanî hê jî wilo bawer nekirin ku Firewn xeniqî bê di behrê de miribê winda bûbê. Yanî hê jî wilo şibha wa hebû. Ji bo ku tirsa Firewn hengî dilê wa de bû. Yanî bawer nekirin ku Firewn miribê. Yanî bi çavê mezin lê dimêzan, bi çavekî mezinatî lê dimêzandin. Şek û şibhe ji bo ku ji dilê wan derkevê, îdî xwe tane ku em ê îro bedena te ji nava wê avê derxin, deqene tu ji ê pey xwe re, yanî ji van Îsraîlî ku pey te re mane, tu bibê îbret. Îdî xwe Teala laşê wî, bedena wî bi ser av kir, wextê ku bi ser av bû, îdî Benû Îsraîliya dît, zanîbûn ku îdî ev ya jî ebd e, ne îlah e û ne Rebb e. Ji yê hingî re jî ders û îbret bû û niha jî heta qiyametê lîmen xelfeke. Ji ê pey xwe re tu bibê aye. Heta qiyametê ev laşê Firewn ku niha jî ku ji behrê hatiye derxistin û li ana di Mûzayê de ye, li deverekê ye, ev jî mucîzeke îlahî ye, ev jî ayeteke ders îbreteke ku heta qiyametê berdewam bibe. Ve inne kesîran minen nasi an ayatîna legafilûn. Û muheqeq zehfê însana jî a ji ayetê me a xafil in. Heja wan ji ayetê me nîna, îbret ji xwe re jê nagirin û tê de nafikirin. Yanî ayet û delîlê li ser hebûn û mezinatiya Xwedê Teala zehf in, lê belê zehfê însana a ji van ayeta xafil in. Heja wan ji va ayeta nîn mezin e. Xwedê Teala behsa zehfîtiyê dike. Zehfê însan e. A ji ayeta xafil in. Hindek însan heja wa ji ayetê Xwedê Teala heye. Û di vê ayetê de jî û di gelek ayetên din de jî Xwedê Teala her tim behsa zehfiyê, behsa zehfiyê bi neqenciyê dike. Yanî zehfê însan a ji ayeta xafil in. Zehfê însan a ji rê derketîna. Zehfê însan a a muşrik in, şirkê çêdikin. Yanî Ji vê dirê em fehm bikin kî ku zehfî ti carî ne elemetê rastbûna tiştekî ya. Yanî wextê ku gelekî însana tiştek kir, mana wê dî ev rast a, qenc e, baş a. Bila ev ne wê fêmê. Ev tişta hanê em ê bê neka wê ji me re bê panes. Însan hemû wilo ne. Ê ma ku êdî însan hemû wilo bin, mana wê de tiştekî qenc a. Em ê bê filan tiştî bika, Ey baş e, tê bê na wele ney baş e. Tu çi zanî ku ney baş e? Tu bi mêzê kesbûno nakî. Ê ma ku kesî ew tişt nekir, êdî mana ku ney baş e. Ti carî qencî bi zehfiyê, bi hindikiyê nayê fehmê. Tişta ku Xwedê û Pêxember goyî qenc a me bê qenc a, tişta ku got pîs a me pîs a. Em bi zehbûna terefdarê wî ê li pey wan diçin, em li wê zehbiyê namêzin. Lewra zehfî îlla a jê derketiye. Ve qelîlun min îbadî şikûr. Evdê min e şikurdarê ku şikirê min dikin a hindik in. Em ê pey hindikbûnê çin. Tu bê ka bila keça ma xwe li binoxmênê xwe çarşe bike ya wê bê ka di vî gundî de di vî gundê Xelîla de ma ka çend pîrekê bi çarşe bane. Kes ne bi çarşe ba. Êna xwe êdî nuxmandin çarşe êdî bû tiştekî neqenc. Em ê bê van cila va şalê teng li xwe neke, xwe rût neke, xwe tazî neke ya wê bê her kes wilo ye. Daweta xwe, şîraniya xwe, nîşaniya xwe bi vî şiklî neke bê her kes wilo dike. Ma êdî ku hemû kesî zehfê însanê wilo kir elemetê ku tiştekî qenc e? Na. Ve enne kesîren minen nasi an ayatîne legafîlûn zehfê însana a ji ayetê me gafil in. Ve leqed bewwe'na benî Îsraîle mubewwe'e sidqin muheqeq me benî Îsraîl me daxistine erdeka pîroz bi qîmet û qenc. Me wa daxista, me wa nazil kir, me wa bi cih kir li erdeka rast, li erdeka bi qîmet got çi ya? Got erda Şamê ya û erda Misrê ya. Me Ben Îsraîl me li dereke wilo bi cih kirin. Wa rezeqnahum mine't-teyyîbatî û me ji çiqa tiştê paqij û temîz û pak me wan riziqand, me riziq da wan a. Me tiştê xweş û paqij me kirina rizq û nesîb ji wan re. Fema îxtelefû van îsraîliyan neketine îxtîlafê de, bi hev re îxtîlafî nekirin, yanî got bê wele hineka îman anî, hineka îman neanî. Neketine îxtîlafê de heta caehumul ilmu heta ku ilm heta ku ilm ji wan re hat, heta ku ilm nehatibû îxtîlaf nekiribûn. Hemû ser îmanê bûn. Kengî dê ilm ji wan re hat, yanî Pêxember aleyhîsselatu weselam êdî ji wan re hat, Ew beyîne, got suretê beyîne de jî got bêjin. Heta ku îdî pêxember hat îdî hine îdî jev îxtîlaf kir. Hineka îman anî û hineka îman neanî heta cahum ilmu. Inna rabbeke yaqzî beynehum yewmel qiyametî. Muheqeq Rabbê te roja qiyametê wê di nav wa de hukm bike di çi de fîma kanû fîhî yextelîfûn. Wî tiştê ku tê de ketibûne îxtîlafê de di derheqê dîn de ku îxtîlaf kiribûn. Ha em ê di wî tiştî de em ê wa jev safî bikin. Yanî em ê bawermenda em ê xilas bikin û em ê ê kafir jî em ê wa bidine ezabdan. Ya Muhammed! Fe in kunte fî şekkin mîma enzelne îleyka Di vî tiştê ku me ji te re şiyandî heger şek û şibha te tê de hebe, van serpêhatî û qiset û çîrokê ji qewmê berê, mesela weke niha me behsa Mûsa û Harûn me ji te re kir, behsa Fîrewn wa, serpêhatiya wa, qiseta wa me ji te re got. Heger di vê tiştê ku me ji te re nazil kirî de heke tê şek û şibhê de bê, Fes'elillezîne yeqre'ûnel kîtabe Here ji wanê xwendevan ê ku kîtabê dixwênin yanî ê ku Tewratê dixwênin yanî ji van Îsraîliyan. Here ji wa sualê bike, here ji wa bipirsa tê mêzênê ku va di kîtaba wa de jî ev tişt hene. Min qeblî ke vanê ê ku kîtabê dixwênin ê beriya te. Lewra ew li cem wa jî evan tişta sabit in. Belê. Lê dî piştî vê re Pêxember aleyhisselam got ez nakim ya Rabbi nakeme şikê de û ez naçim ji wan sual nakim. Ez got eger got şibha te hebe diva haşa yanî ji xwe Pêxember aleyhisselam di tişta ku Xwedê şandî de şek û şiba wî nebû. Yanî farazen Xwe Teala dibêje dibê heger tî di şikê de bê here ji wan sual bike. Êdî Pêxember aleyhisselam got nakeme şikê de û ez sual nakim. Laqad caekel heqqu min rabbika. Ya Muhammed ji cem Rabbê te ve heqî ji te re hatiye. Yanî tişta heq ya rast bê çi ya ji cem Rabbê te ji te re hatiye. Fela tekûnenne minel mumterîn nebe ji wanê ku dikevine şikê de. Yanî heqî ji cem Rabbê te ye. Di gelek ayeta de dibêje El heqû min rabbîka. Heqî ji cem Rabbê te ye. Fela tekûnenne minel mumterîn nebe ji ê şibhê. Piştî ku Heqî ji cem Rebbê me tê, ji cem Xuda tê, divê ku em di wê de şek û şibhê nekin. Mana vê çi ye? El hequ min Rabbîke. Heqî ji cem Rebbê tê. Naxwe tişta ku ne ji cem Rebbê me bê, tişta ku ne ji cem Xwedê bê, hemû batil e. Ziddê heqiyê çi ye? Batiltî ye, rêşaşîtî ye, dalalet e. Tişta ku ne heq bê, ew batil e. Du tişt di dinyayê de, ya wê heq bê, ya wê batil bê. A siya nîne. Piştî ku ne heq bê ew bû batil. Naxwe ev şerîeta ku ji cem Xuda hatiye, ev Qur'ana dawî, ev kîtaban ku ji cem Xwedê hatiye ev ya heq e. Ji xeynî vê kîtabê, ji xeynî vê şerîeta Xwedê di ayeteke din de dibêje Femaza ba'del heqî illa zalal. Piştî heqiyê re ma çi? Ji zalaletê pê re, ji rê şaşîtiyê pê ve, ji batiltî û pûçîtiyê pê ve ne ti tiştî diya. Naxwe ji xeynî şerîeta Xwedê ev qe qanûn û nîzamê diyê beşerî hemû zalalet in, hemû rêşaşîtiya, hemû pûç in, hemû batil in. Lewra ne ji cem Xwedê hatina. Ava ne ji cem kê hatina? Ev qanûn û nîzamê ku di ana dewletê dinyayê çê dikin, her partiyekê, her cimeetekê, her grûbekê, her dewletekê, rejîmeke wa, sîstemeke wa, anayasake wa, tuzukeke wa heye, avane hemû ji hawa xwesteka dilê xwe ne, dibine tabeyê xwesteka dilê xwe, avane hemû Ne ji cem Xwedê ne hemû dalalet e û hemû kufr e. Wela tekûnenne minellezîne kezzebû biayatîllahî û nebe ji ya Muhammed nebe ji wayê ku ayetê Xwedê li virê diqulbênin. Nebe ji wa kesa. Fe wextê ku tu bibê ji wan e yanî tu jî bibê ji wî sinifê ku ayeta li virê diqulbênin fetekûne minel xasirîn. Tê bibê ji wanê ku xisar kirin. Naxwe kî ayetê Xwedê, qanûn û nîzamê Xwedê, şerîeta Xwedê, kîtaba Xwedê li virê biqulbênê, ew ji kesê di xisarê de ye. Ew xisirî ye. Weka ev cîhaza henê mesela te kirî, te anî, te ji pakêtê te vekir, tê de qilanma qilawiziyek heye. Got tu bixwazê Ev mekîna henê tê de nexisirê. Tu bi selametî vê mekînê, vê cîhazê tu bişixulînî îstîfadê jê bibînî, dibê ku tu biya wê qilawizê bikî. Wexta ku tu biya wê qilawizê tu bê na wela ev vir a, ez biya wê nakim, ez ê çim jêkî dî pirsim yan ez ê li gorî xwe wê mekînê bişixulînim, hingî tê di mekîna xwe de tê bixisirê. Ew mekîna te wê zû arize bidê, wê bi dest xwe re wê bişewitê, ava tu perê xwe da tu di mekîna xwe de xisirî. Îca wadê ku Ti ayetê Xwedê til pirê biqulbênê. Ti qanûn û nîzam û şerîeta Xwedê ya ku heta qiyametê şiyandî û divê ku em pey herin tu wê li pirê biqulbênê. Îdî hingî tê dinya û axiretê tê bibê ji wayê ku el xasirîn. Got xisirîna. Innellezîne haqqet aleyhim kelîmetu rabbîka Muhaqqaq awanê go gotina Rabbê te bi ezab go Xwe Teala soza ezab li ser wa daye. Awanê go gotina ezab li ser wan heq bûya ha avanê wilo la yu'mînûne avana îmanê nayênin û qelbê wana hatiye mohrkirin êdî ne layiqê hîdayetê ne, ne layiqê îmanê ne. Avanê ku ezab li ser wan heq bûya, gotina Rabbê te li ser wan heq bûya, avana îmanê nayênin. Welew caethum kullu ayetin, welew ayet hemû jî ji wan re werin. Yanî delîl û mucîzeyê ku ew dixwazin, ayet û nîşanê me hemû ji wan re werîn jî, avana îmanê nayênin. Yanî veya ku îmanê nayênin ne ji ber ku hê qelbê wan mutmeîn nebûa, ne ji ber ku hê ayet zehf ji wan re nehatina, avana ji eks û înada xwe îmanê nayênin. Îmanê nayênin heta yerewul ezabel elîm, heta ku wî ezabê bi êş bibînin. Êş xwe îdî hingî jî, wextê ku ezab dîtin îdî îmanê bênin jî feyde nake. Belê. Hingî feyda îmanê tune ya. Wa axir dawana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.